Li ser van pêşhateyên dawiyê li Efrînê û bi taybetî û bi giştî li ser rewşa Sûriyê li gel mêvanê xwe birêz Ehmed Sîno Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê gotûbêj dikin. Birêz Ehmed dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Ev guhertinên meydanî û helwêstên siyasî yên di vê dema dawiyê de nîşana çi didin? Silav ji te re û ji temaşevana re û ji karmendê. Bi rastî birayê delal ji xwe em wek tevgera siyasî û taybet jî hizba me ev mewdûê han li cem me baş em em wextekê dênê û em baş guftûgoyê ji ser çê dikin. Ev guhertinê dawiyê gelek meanî û gelek resaîl hene. Ê me bi me ji xwe devera me bûye bûye ciyê ciyê gelek meşarî lê ew cî cî digirin û bêtir jî ev dewletê êgo zulhêz êgo rola wan û tesîra wan û di ezma Sûrî di destê wan destê wan tê heye û xwedî hêz in evana bi taybet resaila didin hevdû. Îca ev resail carna resailnî siyasî ne carna resailnî eskerî ne lê lê giş hevdû hevdû li ser hesabê mentiqê hevdû şiyar dikin û her yek jî dibê mewqeyê min çi ye û her yek dibê ew ê ew ê çi misteqbel bigihê me. Ew projeyên tu behs dikî, ew meşeriyên tu behs dikî li gorî berjewendiya Kurdan e yan li dijî Kurdan têne dariştin? Wala ev girêdayî ev girêdayî bi du bi du bi du aliya vê. Yek jê ji dewlî û wed'ê îqlîmî vê mane Kurd di deverekê de ne tirî heleqakê li dora wê ne heye, heleqa a hundir e, heleqa dewletê îqlîmî ye û ya navdewletî û heleqa dîtir jî tîcahê dîtir bi me ve girêdayî ye. Wek em tevgera siyasî em çilo lê dinerin û em çilo karin ciyê xwe di nav van tiştên nû diçêkin. Bi me Heta weke anha hîn qîraa me ne di mistewa hedesê. Qîraa me siyasî, mewqifê me siyasî, meşarî'ê me ji xwe ji xwe ev ev ciyê mixabiniyê yî. Heta weke anha meşrû'ek bi bi tevayî em giş muttefiq li ser ev meşrû hîn tune û em fehmê me û teamila me û dan û stendinê me jî ne di mistewa ew guhertê mezin li dinyayê çêdibe bi taybet manatiqê me jî em ne di wê mistewa ne em ne yanî nerînê me ne di mistewa wî hedesî de ne bi yekemîn tiştê ji me tê xwestin ka yekemîn me karîbû me karîba xwe daba ser hev me karîba ru'yak siyasî me karîba alemek dîtiba mane em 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 cüzekin ji Sûriya Cografya Sûrî em pêkhatiyek ji pêkhatiyê Sûrî tevayî dibê em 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 berî her tiştî em wek wek Kurd dipêr em û mukewînatê dîtir em karibin projakê çêkin em çilo vê projê têxin xidmeta mentîqa xwe qediya xwe û qediya Sûrî wetenî am. Yani Belê. Birêz Ehmed baş e. Yani bêhtir hinek em ser derbasbûna Eniya El Nusra Desteya Tehrîr Şam ji bo Efrînê bikin. Di vê demê de yani çi name jê hebûn, çi planek bû? Wala ji xwe mane birayê Delal Efrîn devereke Kurdî ye. Û ji bajarê kurdî ê ku nisba kurda her têk bilind Efrîn e. Bi rastî Efrîn yanî xweşî nediyê ji van 4-5 salê dawiyê de ew aramî daîmen wilo nakokî û daîmen meşakil û daîmen astengî ji miletê Efrînê re û ê me wek hizb yanî wek partiya me em baş rolekê din vê meselê û em baş guftûgo çêdikin em çiro yanî heqîqeten min destpêka gotina xwe jî got Em hinkî li paş in bi nisbet tetewurat û ehdas û tiştê ku hene tevgera siyasî em ne em nikarin xwe bigihînin yanî em esta xwe û em Yani tu dibînî planeke metirsîdar heye gelo li pêşiya Efrînê û deverên dî nexasim ku derbasbûna rêxistineke terorîstî ji bo bajarekî Kurdî. Baş e tu zanê ji xwe derbasbûna vana ev ya herî xerab e ji ber ev Munezemak mane li ser laiha tê hesêb irhabî û em em derbasbûna wan û hebûna wan wir em şermezar dikin û em li canibê miletê xwe û em em gelkî jî li cem me. Ev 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 mewdû gelkî giran e û em gelkî jî wilo ji dilê xwe em Efrîn em li canibê Efrîn û em em ehl li canibê ehlê Efrînê û em vê derbasbûnê şermezar dikin. Bi rastî ev munezemak irhabî ye wê xerabiyek tevî tiştê berê heyî wê bêtir xera bike. Ev metirsiyek mezin li cem me çêdibe. Lê ez vê jî dibînim kak birayê delal. Ez vê jî dibînim resailin dîz di navêna van dewletê ev ê ku Resail di navbera kê û kê de ne mamosta Ehmed? Yanî ji 12 mehê ve ji 12 mehê ve ji roja ku Eniya Al-Nusra derbasî Efrînê bûye û gundewarên wê bûne bi rastî bi dehan sînaryohat hatine pêşiya. Her kes tiştekî dibêje. Baş e ev name di navbera kê û kê de ne? Plana kîjan alî ye? Amerîka ye, Rûsya ye, rejîm e, Tirkiye ye? Birayê Delal, ez dibêjim mane tiştî hene hinek mu'teyat mere îtîmadê ser wan mu'teyata dike. Baş e munezemake bi vî şiklî û bi vî şiklê wilo bê ku haya kesî jê hebe derbas be û bi şiklekî wilo bê ew ew wek tu bêje şerê giran û ew derbasî mentiqê dibe û ev dewletê evê ku manî ew destê wan di ezma Sûrî de heye bêdeng in. Mane wilo tê fêmkirin yani Türk jî bêdeng Yani bêdengî wate razî ne. Wate erê dane ku ev plan ew resayla Ê me wek fehmê me, wek fehmê me, wek hizb jî em em dibêjin ev resail in di nav van dewleta de pê her yek dibe ez heme û her yek dibe rola me heye û ez karim vî tişî bikim û ez karim vî tişî nekim. Lê bil muhesile ne di xidmeta deverê me de ye û ne di xidmeta ehlê me de ne û em em bi rastî jî em bi bi tûjayî em şerê vê dikin. Belê. Dawîn pirsyar birêz Ehmed tu jî nerîna xwe bibêje. Ka di pêşerojê de wekû şirovekirineke siyasî wê çi bibe? Yanî Idlib wê ji bo rejîmê were radestkirin. Eger heye Desteya Tehrîrê Şam yan jî Cebhet Nusra berev bajarên dî ve biçe, eger heye rûbirûbûnek navbera wê û Qesedê de çêbibe yan yekîtiyek navbera her du hikûmetên ku opozisyona Sûriyê û hawarçûnê ve yanî sînaryo çi ne? Tu çi pêşbînî dike? Ez wek nerîna me ez dibêjim mane berî niha jî nek muhawelat bûn ji bo nîzam terwîda nîzam ez dibêjim ev nîzam welew ev ev resail hene lê wek ez fêm dikim nîzam wê nê qebûl kirin ev nîzamê ku eqas kuştin û eqas tehcîr û eqas alem bin çav kirin û alem îtîqal kirin ez dibêjim wê terwîd nebe. û yanî heta cama erebî jî belkî berî fetrakê inû muhawele bikin wî vegerîn Belê. Ereba qebûl nekir û ez dibêjim mujtema duwelî jî Amerîka bi taybet mesela nîzam tê qebûl nake lê evana tedî şed û şed û med ev di orta dewleta de û stratejiyatê dewleta gelkî mezin in û mesalihê wan û projeyê wan belkî ji yê me re Hinkî cuda ye lê ez dibêjim îro mujtema duwelî û bi taybet Amerîka wê qebûl neke ku nîzam veger van devera wê ew bike. Lê hinek min got ev dikeve dewlet wilo bi van sînaryo hatena belkî bigê her yek bigê tiştekî lê nîzam ez dibêjim ne mujtema duwelî û ne Amerîka qebûl dike ku îro vegere hadîna xwe. Gelek spas ji bo birêz Ehmed Sîno, Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê li ser beşdarbûn û zanyariyên te. Spas.